4 meh in Desteya Çand û Hunerê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemahengiya Zanîngeha Rojava amadekariyên vekirina Peymangeha Bilind a Hunerê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajarê Dêrikê dike. Peymangeh ji sê beşan pêk tê, muzîk, şano û sînema ye û dê peymangeh sê salan dirêj bike. Li gorî hevserokatiya peymangehê dê îsal 100 xwendekarên ku temenê wan di navbera 18 û 26 salan de werin qebûlkirin. Hevserokê Peymangeha Bilind a Hunerê Ciwan Îbrahîm got, Di vê rewşa awarte de em armanc dikin ku parastina çand û hunera xwe bikin û ev jî dibe bersiv ji dijmin re. Em bijin hevbeş heye, madê hevbeş hemî perwer hemî xwendekar wê bi hevdu re bistînin û perwerda taybet her her mamostekî taybet wê bidê beşê xwe. Perwerde pisporî ye, ne bi rengekî ji rêzê ye, ne weke qursekî ye. Em dixwazin xwendekarê ji vê perwerdê derkevê, ji vê peymangehê derkevê bi rastî hunermend bê, bi rastî bikaribê nûnertiya hunera kurdî ya resen bike. Hevseroka Tevçand a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Sumeya Mihemed jî behsa amadekarî û giringiya vekirina peymangehê kir. Gorî derfet, gorî zehmetiyê ku niha bi taybet ji bo Rojava, ji bo rewşa ku niha di vir de heye. Ama rastî jî gerek em hinekî taybet ji bo peymangehê bêtir li ser bisekinin. Niha wek em bêjin hazirtiyek baş jê re hatî kirin. Belkî hinek xebat kargeh ava dibûn, tişt ava dibûn ama tu bikî nekî ne wek peymangehek taybet hunerî ava bibe. Ew armanca me ye ku ji bo vê vê peymangehê jî ku ev şagirtê me ye ku bixwazin derkevin derve ku li vir bi cî bigirin. Kesên ku dixwazin li peymangehê bixwînin dikarin ji bo qeydkirinê serî li Zanîngeha Rojava li Qamişlo, Zanîngeha Kobanê û Komîteya Perwerdeya Civaka Demokratîk li Kantona Efrîn û Şehbayê bidin. Li gorî Rêveberiya Peymangehê dê mijdara 2024 an de Peymangeha Bilind a Hunerê bi fermî were vekirin.